Di sala 2021 de hejmareke serkirdeyên navçeyê û cîhanê hişyarî li ser xwe nûrêkxistina DAIŞ'ê, encamdana êrîşan li navçeyê dabûn ku wê DAIŞ xwe rêk dixe, hewl dide ku careke din êrîşan encam bide. Di dawiya 2021 de DAIŞ'ê êrîşên xwe li navçeyên Kurdistanî yên li dervayî îdareya Herêma Kurdistanê xurt kirin, ew navçeyên navbera Pêşmerge û hêzên artêşa Iraqê de êrîşên xwe DAIŞ'ê zêde kirin. Lê tiştê ku roja pêncşema bîstê vê mehê li Hesekê çêbû li taxa Xiwêran li zindana Sînaa li Hesekê çêbû weke mezintirîn êrîşa DAIŞ'ê tê naskirin piştî ku li Baxoza Dêrezorê di buhara sala 2019 de DAIŞ'ê şikestin xwaribû û li wê derê li ser erdê bi dawî hatibû. Em ê bi riya AR grafîkekê hûrgiliyên êrîşa DAIŞ'ê li ser taxa Xiwêran li ser zindana Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê li gorî amarên ku Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser belav kirine ji we re pêşkêş bikin. Girtîgeha Sînaa li taxa Xiwêran li nav bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew girtîgeh berê dibistan bû lê ji bo zindanekê hatiye guhertin û çekdarên DAIŞ'ê tê de hatine bicihkirin. Nêzîkî 3500 endam û kes û karên DAIŞ'ê tê de girtî bûn ku zêdeyî du li ser sê ya wan xelkê Iraqê ne, ew ên din jî beşek ji xelkê Sûriyê ne, beşek jî ji çekdarên biyanî yên ku ji dervayê Sûriyê hatibûn tevlî DAIŞ'ê bibûn. Li gorî daxuyaniya Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyê Demokratîk, derdora demjimêr heft û nîvê êvara bîstê vê mehê roja pêncşemê li taxa Xiwêran DAIŞ'ê otombîleke bombekirî û motorekî siwarbûnê yê bombekirî li nêzîkî deriyê zindana Sînaa teqandine, bi wê êrîş dest pê kirine. Di pişt re şer û pevçûn di navbera hêzên pasewaniya girtîgehê û çekdarên DAIŞ'ê de ku ji başûrê Hesekê ji wan taxan derketibûn, êrîşî ser zindanê kiribûn, zindana Sînaa li nav bajarê Hesekê. Piştî wê çekdarên DAIŞ'ê sê tankêrên petrolê li nêzîkî zindanê teqandin da ku dûmana ezman bigire û balefirên şer yên hevpeymaniya navdewletî wan nebînin û nikaribin wan bombebaran bikin ta ku di bin de êrîşa xwe encam bidin, temam bikin. Hevdem li gel wê yekê endamên DAIŞ'ê li nav zindanê dest bi tevliheviyê kirin, rûbirûyî hêzên ewlehî bûn, êrîşî tîmên pizîşkî û çêkirina xwarinê û pasewanên nav zindanê kirin, êrîşî wan kirin û hewl dan ku birivin ji zindanê derkevin. Çarenivîsa tîmên nav zindanê heta niha a hejmarekê ji wan ne diyar e. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje ku hejmareke kêm ji endamên DAIŞ'ê xwe gihandine avahiya kulîjê Kulîjeke li nêzîkî zindanê û li wê derê şer kirine. Her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje ku li gorî îtîrafa wan çekdarên DAIŞ'ê yên ku hatine girtin ji aliyê wan ve hatiye piştrastkirin ku ji şeş mehan ve DAIŞ'ê amadekarî û plan ji bo wê êrîşê kiriye. Her wiha li gorî Hêzên Sûriya Demokratîk bi kêmanî 200 çekdarên xwekuj di wê êrîşê de beşdar bûne, beşekî wan ji navçeyên Serê Kaniyê, Girê Spî û Iraqê çûne Hesekê, xwe li wir amade kirine ta ku êrîş bikin. Li taxên Xiwêrana Rojhilat, Zuhûr û Meydana Panorama şer û pevçûn yên dijwar di navbera wan çekdarên DAIŞ'ê yên ku êrîş kirine û hêzên Sûriye Demokratîk de derketin, bêguman piştî teqandina otombîlekê û motorekî siwarbûnê, bi kêmanî 175 endam û çekdarên DAIŞ'ê di wî şer û pevçûnê de li gel hêzên Sûriye Demokratîk hatin kuştin, 160 ji wan Çekdarên ji ku ji derveyî zindanê êrîş kirine ji nav taxên bajarê Hesekê êrîşî ser zindanê kirin. Panzdehên din jî ew ên ku hewl dabûn ji zindanê birevin ew jî rûbirûyî hêzên ewlehî û hêzên Sûriye Demokratîk bûbûn. Di rûbirûbûna êrîşa DAIŞ'ê de nêzîkî 27 endam û şervanên hêzên Sûriye Demokratîk jiyana xwe ji dest dane û derdora 10,000 şervan û endamên Asayîşa Navxwe hêzên ewlehî yên Rêveberiya Xweser di wî şerî û pevçûnan de beşdar bûn. 27 şervanan di encamê de jiyana xwe ji dest dane, şehîd bûne li gorî ku Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje. Her wiha hinekên din jî hene heta niha çarenivîsa wan Ne diyar e ku çi bi serê wan de hatiye, xwediyê wan nizanin. Endamên DAIŞ'ê yên ku xwe radestî hêzên Sûriye Demokratîk kirine, amara herî dawî gihiştiye 3500. Çekdaran dema ku şer hebû derdora 550 xwe radest kirin, di pişt re tevahiya ewên ku li nava zindanê mabûn xwe radest kirin, hejmara wan e tevahî bû 3500 çekdarên DAIŞ'ê yên ku îsyan di nava zindanê de kiribûn tê de mabûn. Di rûbirûbûna êrîşê de hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi êrîşên ezmanî alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk li ew cihên ku şer lê diqewime kiriye û hejmareke sînordar ya leşgeran yan hêzên bejayî bi ji bo parastina asayîşa navçeyê bi zirîpoşên curê Bradley li kolanên Xiwêran û derdorê hatin bicihkirin wekî piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk. Her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk dest danî ser çend tonêlên veşartî ku DAIŞ'ê ji bo veguhestina çekan bi kar anîbûn ji bo wê êrîşê û her wiha di wan tonêlan de dest danî ser çekên weke doşka jî ku tê de hatibûn bi cih kirin. DAIŞ'ê ji bo wekî amadekarî ji wê êrîşê re di wan tonêlan de ew çek danîbûn. Zêdetirî 700 zarok û genc ji malbatên DAIŞ'ê, ji zarokên DAIŞ'ê ku nav lê dikirin Eşbal el Xîlafa di nava zindanê de hebûn. DAIŞ'ê ew weke mertalên sivîl, weke mertalên mirovî ji xwe re bi kar anîn ta ku Hêzên Sûriya Demokratîk êrîşên xwe tund neke. Ew zarok û genc kes û karên DAIŞ'ê bûn, li cihekî taybet li zindanê bûn. Lê piştî êrîşê çûne beşên din yên zindanê, hinek jî çûne cem kes û karên xwe yên ku di eynî zindanê de bûn. Roja çarşemê 26 Çile Hêzên Sûriya Demokratîk kontrolkirina tevahiya zindana Sînaa li taxa Xiwêran ragihand û tevahiya wan çekdarên ku di nava zindanê de îsyan kiribûn, alîkariya ew êrîşkarên ji derva kiribûn, hemû wan xwe radestî Hêzên Sûriya Demokratîk kirin. Li gorî dawîn ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk ku derdora 3500 çekdarî bûn, dibêje jî ku derdora 1000 çekdarî jî reviyane û xwe xelas kirine.